Iraq gelek tehalifa ji vanên mezin red kirin ev întixabat, ev întixabatê 2021 çêbûyîn. Ji ber netîceyê wan ne di gorî xelkê wan bûn û ne di gorî dengê wan bûn gilî kirîne niha. Gelek tehalifa jê şîî gilî kiriye. Hizba Komel gilî kiriye wekû em hizba em a PADê hizba Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya şekwa qedimandiya em mufewediyê û niha hemû li Bexdayê ne ser vê şekwê aliyê hizba jî li Bexdayê ne wekû yê dima jî çûyîna wê derê li ser şekwa xwe disekinin. Bes bi nêrîna me Iraq û hikûmeta Iraqê ne bi destê gelê Iraqê û bi destê Iraqiya tê danîn ew destê ji derve tê de hene. İctimaatê di wan jî hene heke ew gihane mihaseseye lêkvekirine heke ew gihane netîceka çawa lêkve bikin çawa dîsa bidizin giliyê ma ez bawer nakim sergeh bigirin û heke negihijne netîcekê Ji xwe nexweşî jî ez bawer dikim çê bibe li Iraqê piştî ve vê van her deh roja piştî van giliya heka sergeh negirt nexweşî jî wê li Iraqê çê bibe mizahere jî wê çê bibin wekû tehalifêt mezin ev red kirîne hikûmet naçe sera bi vî rengî heke ne dîsa ji xwe re lêk vebikin û herekê paya wî bidinê û zanibin çawa bidizin. Padê dayira ji xwe dayira Şingal a sisê xelkê me bitiriş 50% li kampa ye. Li bin zextê Partî Demokratî Kurdistan tedî Viyan û Mehema her du bi ser ketin. Ne bi dengê di vê derê Şingalê bi ser ketin. Bi zext û dengê êd kampa bi ser ketin. Bandoreke mezin, zextekî mezin li ser miletê me hebû li wê derê. Ji wir bi ser ketin. Li vê derê xelkê me gelek dengê xwe nedane Viyan û û Mehema. Encamê Şingalê niha dayira a Şemal bijnê dayira Şimal el Ula întixabî nêzînga 80,000 dengiye 80,000 bitaqiya ji xêr heşt muwezifê wê nîne. Divîba ev dayira ji sê bûba sê dayîre hatba ferizandin bûba sê dayîre heta bi heta bi çar dayîre yani Iraqê da ez bawer nakim dayîreke ji vê mêstir hebê 80,000 bîtaqî ser û ber bika û heşt muwezifê wê bi tenê bin. Da ev dayîra Şingal niha dayîra a Şemal dayîra Şemal dayîra Şemal di do ji xêr 20,000 bîtaqî wê nîne. 20,000 pîtaqa yanî daîrek 80,000 e û daîrek 20,000 e. Li Iraqê de daîreke ji vê mêstir nîne. Xelkê me jî neçûn kartê xwe neanîn. Hetanekî muwezifê ê dewletê daîrê ê mufewediyê muwezifê mufewediyê ketine dewra tû tişto wê xwe de rojê talî her deh rojê talî Yanî rojna pêsed hate wezandin wekû ma godarî dikir ma zanî çawa birêve tê. Ev zulmekî mezin e li ser şemal ev jî bizanebûn çê dibe li ser vê daîra şemal 80,000 pîtaqa li vir de kom kirîne û muwezifet kêm in heka miletê me nikaribe ça Pisa helî ça pîtaqêt xwe bînê. Ez behwerim daîrê dî jî nêzînga heşt muwezifa bin. Ev daîre 80,000 e. 80,000 pîtaqî wê heye. 6,000 vegeriya. Yani bi vî ededî 6,000 vegeriya. Ew jî hinek xaric bûn xelkê me neçûn anîn. Ez bawerim li van daîrê dî daîrê Rebîa wan ez bawer nakim ew zexim hebe ew û ew kêmaya muwezifa hebe tiştekî sehelê ji wan pîtaqê wan van daîrê dî vegeriya. Bes ev daîra me zexmekî mezin e sere û bi zanebûn ev pîtaqa hemû li vir de hatine kedisandin. Heka millet nikaribe çep sehelî. Bitaqet xwe bîne. Ev niha el dewletêt Ewropa û dewletêt demokratî wextê hilbijartin çêdibin keştedî ne zêdeyî 50 bê piştgirî naye girtin. Bes va ew ê dika min gotiye ta karê vêkê jî kiribûn. Yanî qanûnek danîbûn heke ji bindeyî çêlî jî bê asa bê yanî qanûnî bê nisba bindeyî çêlî jî bê asa bê. Lê hizbin hene û alîn hene li pişt vê hikûmeta Iraqê ka bişikilînin, li ser mesalihê xwe bişikilînin, li ser mehasesê bişikilînin, çawa karibin destê wan bikeva Iraqê û ecindatê xwe û ser mesleha xwe bi rêve bibin, hikûmeta Iraqê li destê wan de bê, hikûmeta Iraqê ne hikûmeta Iraqê bê. Em nav hikûmeta Iraqê bê, ser belge hikûmeta Iraqê bê wekû do li bin bandora van hêzê eka tedexila gelê Iraqê dikin û hikûmeta Iraqê dikin damezirînin, hikûmeta Iraqê li ser mesleha xwe dadmezirînin. Ev niha gelek hizba berî niha 9-10 kursî di wê bûn parleman li van întixaba kursiyek nanîn. Dengê diwanê belav bûn. Ez bêjim heta hizbina xwe vekêşa ji van întixaba ji ber ew hizb sosyalîst bûn, demokratî bûn, li gelê Iraqê cemîî gelê Iraqê dengê wan hebûn, piştevaniya ve van hizba hebû. Li dairekê da bazinê dike çêkirîn, li vî bazinî de nikarîn parlamentokî bînin. Belê heke li Iraqê hemûyê ba giştî ba şeab hemûyê ba kir hat 5-6 kursî anîbane nikarîn kursiyekê bînin. Nêrîna me wextê întixab sedî ne zêdeyî 50 bin netîca wê ew parlemanê heke diçe li parleman rûnî Dengê gelekî karê bijê binê sedî çend hatba netîca întixaba sedî çend bê ew hew çendê dimetilînê ne bitir. Qasî nizbaka hatiya sewitandinin metilînê. Yanî 59% ji gelê Iraqê nametilînê. 41% 41% dimetilînê. Parlamentoyeke çûya hikûmeta ke hate damezirandin Ji xêr 41î ji gelê Iraqê nametilîne ew hikûmet nêrîna min naşerî ye.